Duh di demjimêrên sibehê de careke din dewleta Tirk a dagirker stasyona Siîde ku rojane 10,000 bermîl petrol dabîn dike hedef girt. Ji ber êrîşan stasyon ji xizmetê derketiye û wêraniyeke geleke mezin pêk hatiye. Hevkarên me çûn cihê êrîşê û raporek ji me re amade kirin, em bi hev re lê temaşe bikin. Ev stasyona Seîde ya li bakurê navçeya Tirbespiyê ye ku rojane 10,000 bermîl petrol berhem dianî. Li dawiya sala derbasbûyî Tirkiyê bi sê mûşekan ew bombebaran kir û ji xizmetê xist. Di Nîsana îsal de Rêveberiya Xweser biryar girtibû ku ji nû ve stasyonê çaksaz bike û alavên pêwîst jî dabîn kiribûn. Lê sibeha 19ê Nîsanê dîsa dronên Tirkiyeyê stasyon hedef girt û alavên wê rûxandin. Ev stasyon li gel sînorê Bakurê Kurdistanê ye û weke duyemîn stasyona herî mezin ya hilberandina petrolê li kantona Cizîrê ye ku pêdiviyên xelkê yên sotemenî û elktrîkê dabîn dike. Grûpê me ê kar hatin karê xwe dikirin ev dor heftîke deh roja elesa saziyê bixina kar da. Karê xwe rojane dikin grûpê xwe ê me Rimêlanê berî sê roja çar roja drona Tirkî ya wênegir hat ser saziyê re sekinî û wêne girtin û çû. Îro Sibehê demjimêr şeşê sibê de firokê wa ê ev dibêjinê de dron dron hatin bi çar çar qezîfê hawin rafê me herdu rûxandin û kar rawesta ana. Beriya niha jî Tirkiye bi sedan stasyon, zeviyên petrolê, kargeh û çavkaniyên jiyanê rûxandibûn. Ji bo ku rêveberiya xwe ser wan deveran çaksaz bike pêwîstî bi alavên mezin heye. Lê ji ber dorpêçê rêveberî nikare wan peyda bike. Kar narawestî, em ê dîsê jî werin rojana wê grûpê me kar werin, wê bi erkê xwe rabin, wê karê xwe bikin û em ê mihawele kin saziya xwe vegerêne kar. Ê her kes kî karê xwe dike. Ê me karê xwe bikin ew jî karê xwe dikin û em narawestin. Tiştê ji me tê em ê pê rabin û saziya xwe bixine kar de. Di riya grûpê xwe re em çareser dikin pirsgirêka û werşatê me ê kar dikin ew ê werin biselihînin û dimêne vê ca heke hevala parça peyde kirin înşallah em dibêjin wê kar bimeşê weke berî. Tevî ku hêzên Amerîkî û Rûsî jî li herêmê hene lê weke her carê xwe li bêdengiyê danîne. Her cara dema ku rêveberiya xwe ser dixwaze wan çaksaz jî bike, wan sererastî bike, careke din têne hedefgirtin. Ev stasyona Seîde jî ya li bakurê navçeya Tirbêspiyê ku li gel sînorê bakurê Kurdistanê ye, yek ji wan nimûneyan e ku li gorî xebatkarên vê deverê jî dibêjin Tirkiye bi vê yekê armanc dike ku rê li pêşiya xebatên wan yên çaksazkirinê bigire.